Hemî layek zanît ev rêkeka kirdarî nîne. Herwesa nabît dergehên qutabxanan jî bêne vekirin ji ber her karesateka neçaverêkirî. Belê çawa çêdibît em qutabiyên pola 12 û li dima yek sala xwendina xwe û paşeroja xwe û paşeroja welatê xwe li ser applicationekê temam bikin ku wanên wî kevn in yên hişta ser demê koronayê ne. Zorbeya wan zaravê soranî ne û ê badîniyê kêm e di nav de. Herwesa çendîn qutabî hene li ber dest herwesa çendîn qutabî hene hêla înternetê li ber dest nîne ev jî girifteka mezin e. Ji ber hindê me du daxwazî hene. Her çend e ziman nasnama me ye belê bisporî armanca me ye. Daxwaziya yekê arezûmendkirina her du zimanên Kurdî û Erebî. Ev yek ji mafên qutabiyan e çunkî salên borî bêyî hîç girifteyek û bêyî hîç arîşeyek her du ziman arezûmendane bûn. Lê li barûdoxekî wekî nûke ku qutabî di nav de pêviyê bibine arezûmendane û qutabiyên ev sala qutabiyên hemî sala hejîtir in ji bo vê biryarê.